لسر ریچو شوپا بن پیکرنین خوا لعفرینا روژاوای کردستانê. Grupên çekdar heman bin pêkirin di çarçoveya operasyona Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê di derheqê welatiyan de pêkdînin. Yekem tawan li ser rêya sereke ya Serê Kaniyê ya bi navê M4 tên askirin bû ku grupên çekdar yên bi navê El Şerqiyê bi hovane û dûr ji prensîpên şer û rewişt û reftaran Hevrîn Xelef hevseroka Partiya Sûriye ya Sibaroj û du nûbedarên wê dane ber guleyan û şehîd kirin. و یک جالی رخصتن مافی مروفان و هن آلیین جهانی به تندی هاتن شرمزار کرن و رسوا کرن. تفی کو توان لسر الشرقی هاتیه سپاندن لیتانها توره کارن برچاو نهاتن استاندن. برواجی ویه که او گروپین کو ناول خودکن ارتشان اجتماعی ده توان و کریارن خوده ده در ماف سیویلان ده بردوام بن. جبلی ویه که مالو ملکن گندن کو گروپین چکدار در باز بونه جدزی و دست سرکرنه بیپار نمانه. چکدارên Emşad yên ku bi kiryarên xwe li navçeya Şiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê navdar bûne, li gundekî girêspî jî mal û milkên welatiyan bi temamî dizîn û desteser kirin. Çalakvanê Ereb Xalid Elhac Saleh li ser rûpela xwe li Facebookê di 15 Cotmehê an ku di roja heştan ji destpêkirina êrişa Tirkiye ragihand ku çekdarên Emşad gundê El Eziya ku gundekî biçûk e û ser bi girêspî ve ye desteser kir û ji şîniyên gund xwastin ku ji malên xwe derkevin da ku ji xwe re bikin baragehên leşkerî. Wî çalakvanî serbar kiriye ku piştî du rojan dema şîniyên gund vegeriyana gundê xwe dîtin ku ji kel û pelên navmalan hatine paqijkirin û dizîn. El Saleh tekez kiriye ku ew gundê Ereban e wate tu bihane ku Emşad bibêje ku ser bi peyedê ve ne tune ye. Ji dema êrişa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê bi sedê hezaran derbeder bûne û malên xwe bi cî hêştine û ew yek ji mezintirîn binpêkirin têne tûmarkirin. Herwa rêxweşkirineke ji guhartina demografiya herêmê re ye. Daliyekî din li hin herêmên din de şer û pevçûnên giran rû didin û balafir di esmanan de difirin û tank û top êrişên xwe dibine serî û ziyana herî mezin sivîl dibînin, nexasim jin û zarok û welatiyên bi temen û nexweş û baja şer didin.